wek endama Stêra Zêrîn ji bo 15 Tebaxê kom dîlan me ava kiriye û hem ev diheyve em hem xwendevanên biçûk yên mezin ên genc me perwerde daye destpêkirin û dîl erebane saz û gîtar daye destpêkirin û ji bo zarokên Kampa Mexmûr pêşeroja xwe û hêza xwe û hêviya xwe mezin bikite. Em hem mamosteyên me yên cuda hem jî yên me di nava xebatekî mezin de ye. Erebane, saz, gîtar û din xwendevanan. Hem hêcana wan, hem keyfxweşiya wan, hem xemla wan di nava me de mezintiyekê mezin e. Û piranî taybetî ji bo dîlanên me dayî destpêkirin ev demek dirêjî êrişên dewleta Tirk li ser çanda me, hunera me û gelê me tê dest hatiye pêkanîn û ji bo em nehêlin ku dewleta dagirker zihniyeta zarokên me û xwendevanên me bişkênin em hêza xwe û keyfxweşiya xwe bi dîlan, stran û her tiştî bi wan re parve dikin. Çi ji destê me bê em ê govendê xwe, dîlanên xwe mezin bikin, em nahilin govenda me bê qutkirin. Di destpêkê de navê min Rojbîn Etên e, ji endamekê Stêra Zêrîn e. Wek tê zanîn di pêşiya me de 15 Tebax heye, em wek Stêra Zêrîn û tev çand ketine di nava xebata de. Ez ji wek endamekê Stêra Zêrîn di govendê de cih dike. Rastî dema dibe havîn em wek Stêra Zêrîn û tev çand dikevin di nava xebatkê de yên weke Xebatên enstrûman vekirinê yên weke saz û erbane û gîtar in. Di vê enstrûmana de jî gelek xwendevan tên, nêzî 250 xwendevan têne. Di heman demê de îsal dewreyeke dî jî vebûye dibistana Şehîd Serhed ji ya li ser esasê dewre û perwerdeya Şehîd Devrim. Di wê derê de jî enstrûman weke saz, gîtar û erbane tên dayîn wek awayê profesor. Em ji wek grûba em ji wek grûba dîlanê weke 25 kesan nêzî 15 16 rojan me me dest pê kiriye. Xebatên me jî berdewam. Ji xwe em her 25 xwendevanên govendê rastî em pêk re gelê baş e. Heyecana me jî heye. Rojek wek 15 Tebaxê em ev grûb derkev rastî jî gelek keyfxweşiyekên pir mezin e. Zarok di navbera me de di nava me de hene. Em wek mezin jî em nava de ne. Em awayê xwişk û biratî bi hevdu re gelek xweş e. Ji xwe em hemî nîvî pitir yekdu nas sitkî ne, em yekdu zanîn ji bo hende em gelê yekdu re baş î. Ev e çar sal e endamê Stêra Zêrîn e. Ev e demeke em perwerda dîlanê dibînin. Ji ber ku em çanda xwe xwedî derkevin. Me dest bi govendê kir. Ev e demekî dirêj em govenda xwe dibînin. Hêjmarê me jî pir zêde ne û em ji bo pîrozbahiya 15 Tebaxê xwe hazir dikin. Piraniya hêjmarên me xwe keç in. Hevaltiya me bi hemûya jî heye. Dansandinên me jî hene. Ez gelek xêrxweş im dema govendê dikim. Wek tê zanîn piraniya xwe jin çanda xwe diparêzin û çanda xwe xwedî derdikevin. Banga min li tevayî malbatan hene zarokên xwe fêrî stranan, dengbêjiyê, dîlanan û stranên Kurdî bikin. Navê min Dezdar Ötün e. Ev e çar sal em di nava kar û xebatê Stêra Zêrîn de ne. Va demên va demên borî de gelek êrîşên dewleta Tirk ser çanda me hat kirin. Li Mêrsînê wa dera gelek gencê me hatin girtin û îskence li wekin ji ber ku dîlana Kurdî leyîstibûn. Îro jî em xebatên çand û hunerê dimeşînine. Yanî ji ber çi em dikîne? Ji ber ku em êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser çanda Kurdî protesto bikîn, ji ber wê em va dîlana çanda xwe dest naberdin. Niha li Stêra Zêrîn tev çandê her derê sal dersa enstrûmanê dest pê kiriye. Ji ber çi dest pê kiriye? Ji ber ku Kurd ji dest çanda xwe neberde. Mo hin dera dibîne Kurd hene dest çanda xwe diberdine. Mana çi derfet wa dera nîne. Her tişt Tirkiye kiriye ya xwe. Her tişt bîjî ya me ye divê hûn zîhniyeta Kurdî nekîne. Yanî li hû ev derfetên ku li vir heyî ti dera nîne. Banga min li vê li vê derê Kampa Şehîd Rûstem Cûdî ya Mexmûrê banga min li vir e çend çend nebêjin mezin nebêjin kiçi holê bila hemî bikevin nava çanda huner û tev çandê de bila erkekî danin ser milê xwe. Banga min dîsa li tevayî xort û yên mezin û yên kiçi bila dest ji çanda xwe neberdine.